Li Qamişloyê Festîvala Fîlman a Navneteweyî ya Rojava di roja şeşan de didome. Di roja şeşan de belgefîlma li ser jinên Rojava û jiyana wan a kevneşop, kar û xebatên wan hat pêşkêşkirin. Li gel wê jî rola jinê di şoreşa Rojava de hat bibîrxistin. Sîdan keçek ji wan keçê wilo jîrê jêhatî bi rastî. Yani meriv wek ê got dema ku diri kar û diri şixul wek ê ku ji yani felen meriv pê zanî cê xwe yê tê de li wî şixulî hanî. ونخاف على حالنا شلون يعني سجن وسجننا سجن. Belgefîlmê erd bû li vê dekê û alem tê de hazir bûn û yanî her kesê lê beşdar bû. Ez dibînim ji bo bi taybet li ser jina Rojavayê Kurdistanê, jin di Rojavayê Kurdistanê de bû û ez jî jinik ji wan jinê Rojava me. Bi rastî û ez pê serbilind dibim jî. Cihê min tê de di aliyê tevnê de, tevnê de ez derketim tê de û wekê ku min karê xwe tê de erd kir ji xelkê re û ez bi hêvî me û yanî ev belgefîlmê ku bê erdandin li her derê li Rojavayê Kurdistanê bê erdandin. Ne tenê di cihê tevnê de bû. Hebûn jinin di karê erdê de wek ê golê hazir bûn, êg di hundirê metbexa de bûn wek ê go xwarin çêdikirin di xwaringeha de bûn û tev li yanî ji xeyrî wê jî hebûn meselen êg di di aliyê Ev em bêjin wek êgo dirûnê de ew jî lê hazir dibûn û bi rastî wilo ez bêm qey ev filmaya wilo cihê xwe girt di ber alemê de.